Me diçin aliyê Kak Siwar Hito bi me re ser hêla telîfonê. Kak Siwar dem baş. Dem baş, silav û rêz ji we re û spas ser vê derfetê. Ser çava. Kak Siwar win hatin girtin tu ji me re vê çîrokê bêje ji ber çi? Bi rastî ev sal ku du mehê me em li Mêrdînê ji ber em derketibûn çalakvan çalakiyek sivîl ji ber ew xortê me hatibûn girtin ew çax gava berî komkujiya Amûdê ji wê çaxê ez birîndar bûm ez û çend xortê ku me re birîndar bûn me anîn Amûdê û em nema em hatin Mêrdînê em nema vegeriyan em man li vê de bi rastî. Do êvarî dirin êrîşî mala me dikin 8 seyarê YPG'ê dora malê digirin. Û derbas dibin bi yanî hundir kişî difetişînin alê şoreşê û alê Kurdistanê di malê dibînin bi xwe dibin kaxet li wir hene radijênê kitêbin me hene mektebak me yanî pirtûkxanak me li wir hey kitêbê me dibîn dibin ji xwe re wekî din yanî hundir ji jor heya binî kişî fetişandibûn. Ji ber çi ji ber çi kak Siwar yanî Ti sedem malbata te ji te re negotiye ji ber çi êrîşî mala we kirine? Ku gava derbas bû ku ji me re gotine hûn hevalê Erdogan in, hûn hevalê DAIŞ in û divê em Amûdê paxiş bikin ji kesê wek we hûn û qala 25 malê din dikin û ev giş divê hûn derkevin ji Kurdistana Sûrî hûn herin Tirkiyê. Ema tişkî isbatik yan delîlik ya vîdyok ya sûretik tiştik hebe heger malbata min ya malbata min Tuhtuxûb ya çi malbatê ku dixwazin wan derxîn heger tiştik ser wan hebe dijî bajarê xwe ya dijî miletê xwe ya dijî kesî tiştik ser wan tune ye. Weko rapora we dihat gotin ji ber ku Amûdê bajarê yekemîn e ku dijî rejîma Esed sekinî û pûtê Hafiz Esed xist û ji ber karê wê şoreşgerî em dibînin ku ewana heyfa xwe ji Amûdê hiltînin. Belê. Kak Siwar, Asayîşa PYD gotibû ku mala we wê têkeve destê asayîşê de. Yanî mebest ji vê çi ye? Wê çi jê bikin? Belê ku çar roj wereyî, di van çar roja de hûn dirin derdikevin Tirkî herin, hûn narin, em tên bi zorê racin we û dibin walî sînor davêjin û em malê we, erdê we, xaniyê we çî we li vê dekê hebe gişt dikeve bin destê me de. Bê sebeb û bê bê sûc yanî ema wilo. Baş kak Siwar hûn ê çi bikin? Yanî malbata we wê çi bike? Malbata me wek her malbatê ku yan şehîd danîn ya birîndar danîn ya malê wan hat stendin. Yanî wê çi bike? Berê ez tişkî wilo dibûm ki rejîmê wilo dikir meselen yan te'lîq kesî dikir em dadiketin xwepêşandana em dadiketin orta şar'ê rûdiniştin me digot heya ku yan kesê me ji hepsê derkeve yan wan tiştê me li me vegerin ya tişkî wilo çêbin. Ema di vî wextî de yanî PYD bi navê Kurdayetê û bi navê Kurdistanê û bi vî navî şerê miletê xwe dike yanî milet wê çi bike di we şêwe de? Yanî wê derkeve mala we ji Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî nexuya ji ber givirê min jî hîn girtî û ev çar rodan wan e. Karê xuya bike ew jî bê çi teserufê bi wan bikin. Em me elmetî malê kir ji ber ku bavê min û ca min li cem min in, li vir in. Xwam û birê min li wir mayî û birakî min ê din in. Gotin ku em ji dev mala xwe bernadin yanî ku em bernadin. Tên di hundir de me dikujin, me tên bi zorê rajin me me davêjin ema em ji dev erdê xwe û mala xwe berdin û em vî tiştê han nakin yanî. Yanî negotin wê piştevanî yan. Serê ev qas sal em dibînin bajarê kurdî vara dikin ji kurda yanî kurd yanî rengê coxrafiyeta Kurdistanê diguherin em vî tiştî dibînin. Belê. Kak Siwar, win alîkarî yan piştevaniya aliyekî kurdî yê dî nakin li Rojavayê Kurdistanê ku xwe te û birayê te wa biparêzin? Biborîn me qenc deng Min got win alîkariya kesî naxwazin aliyekî kurdî yê dî li Rojavayê Kurdistanê ku alîkariya we bikê. Bi rastî yanî PYD kes nehiştî ji xwe pê ve ma yanî feq yanî ey din jî aliyê din î kurdî yan ê ku yanî ew jî wek me mutahid in ew jî wek me tên girtin ew jî yan partî bin yan hevrêz bin yan çi kes bin ew jî yanî tişt dest wan jî dernakeve tiştê dest wan derkeve ki karibin beyankê derxin tişkî bêjin ki ev tiştê han em qebûl nakin ev tişt çênabûn milet derdixîn ji bajarê wî yan me dixwest bi rastî me dixwest piştgirtî hebe ji Kurdistana Ji Kurdistana Iraqê û ji cenabê Serok Mesûd Berzanî û van kesa di hedê wan bisekinîne ema nizanbîn tişt dest kes dernakeve. Belê zor spas kak Siwar Hito çalakvan ti bi me re bû yê ji Mêrdînê.